Rojnamevan û karîkatîr Cemîl Mihemed Sebrî. Berî her tiştekî bizanên kengî destpêka te ya karîkatûrî bû? Xêr hat ser çawa. Yekem car karên belav bûy ku bi şêwekî resmî berçav min kar kirî li 94ê li Govara Gazî û heta nike berdewam. Pêşangehên te beşdariyê te kengî hebûne? Çar pêşangehê taybet di karîkatûrî me hene. Yê pişikdarî jî zor in bîra min nayêtin 15 16 derveyê welatî li Kurdistanê. Tu çawa çi stayl kar dikî? Ez bi stayla xwe taybet min hey. Ez daxbarînim karê kesê dî, karê min e. Ez softî kar dikam û bi photoshopê reng dikem bo heke bixwazî renga bi reng heke renga reng nebî jî em her bi softî reş û spî. Babetên tu gelek diazirînî çi ne? Ez pitir hej babetê siyasî dikem û yê girêdayî bim siyasetê ve bi teqlîmî bim bes hindek ca babet dixwazît wekî rojnama evro babetê dixwazît mesela ji bilî ku goşa min xwe bîtin Pêwîstî karîkatûrekê ez bo li dû babetê wî çêdikim. Ew pêşengên te vekirin beşdariya te bi kîra babetan te ser çi babet xwest? Pitir siyasî bûn hindek jî civakî bûn bes pitir siyasî bûn. Di mayekî pêşengeh jî yekê de hêdî bîra min nayê dirist kîj salê bû. Bes sendîka rojnamevana pê re bûn. Ya yekê jî ketiya qutabiya min nîveka salê nota. Babetekê te yên ku te beşdarî kir yan jî li rojnameyê hatiye belavkirin. Yê te keviya ku gelek wî babetê bi azirînî dîsan jî ew babetê te gihiştiye an ne? Babetên civakî pitir bo rojnamek wekî Evro ku rojnameka civakî ye pitir hatine azirandin, karîkaturê min hatiye azirandin. Li nota karîkaturek min li dor ewê dî çêkiribû gaz beramber xwarin 96ê bû. Li parêzgehê dî pê zanîbû min hatin heval li parêzgehê gengeşte ser hate kirin digel hindek hevalê ev hingê Umem Mutehîde. Got gengeşe sevî karîkatorî hate kirin û ku esas gaz bena ber xwarin qetirekê gaz ta çû xwarin netat û hingê dixwast wisa. Nûkeyê siyasî pitir têne azirandin. Anku bi dîtina te peyama karîkatorî ew karîkatorî tu te nivîsandin û belav kirin peyama wî digihêt yan ne? Ekîd ew dîv wî cihîn mîn tê belav diye teneke rojnameyek bîtin Mecalî dide karîkaturvanî babetî bê texarê tête azirandin. Heger bo bêjme te te ku dibêjin bo hindek astenga bidanîtan qîwo da bo bidanîtin tiva xeta bo bidanîtin karîkatur dê tiştekî hem asayî yê texarê. Tenê dê skêç bît. Wek hizir nagihîtin. Baş e dê kengî ew karîkatur ku heku hîn çêdiken û dirust ken û belav ken. Kengî dê xelk bi asanî tu wan karîkatûra gehît. Karîkatur hey tê îla mirovekî rewşenbîr bît, mirovekî hunermend bît ew newêt ku karîkatêr bi xwe diaxivîtin. Karîkaturê teyîn ê di civakî ku telîqa li ser hey, ev karîkature her kesê bixwînî dê zanîtin. Bes yê dî karîkaturê dirust ku ez pitir hez jê dikem, divê karîkatur biaxivîtin. Tu wekû karîkaturek mesela peyama te ya karîkaturî çi ye? Min vêt ew karê ez bikem ji dil bikem ku tiştek kar tê kirin mirov bike mirovî karî bike. Ne li dîv dixwaze vî ku tu karîkaturekî durist bikey bo min hû bo min çêkey. Carekê skalek tiştek yan ku tehdîtek li hatiye kirin ser karê te? Na na nehatî ne ez hez dikem yanî bihîtewî ew karê nacih e yê serkeftî ye ew ê ku gengeşe ser bête kirin a zirîtin lê nebibî te tiştek ku tu cihekî bişkênî ne bi xerabî başî yanî te gengeşe ser bête kirin. Ev ê te hinde car li ser tora komelatî ya Facebookê te yê xwe xwe belav kirîn. Wekû komên te ew dî çawa bo te yanî bersiv ji xelkî hatiye? Komên temî baş in. Hindek min ê belav kirin, hindek jî hindek birader belav dikin. Hindek malpera û hindek Facebooka û ev xwe belav dikin û hindî min dîtin kesê çi çi hema dest xweş dest xweş vêca nizam bîner, xwandevan yan ew kesê hez karîkater dike wek bes berê xwe denên bixwabin bes wekû komêdya. Wek mubalaxeyek komêdyayê. Kengî wekû rexne diristahî dê gihît ku xelk ji hemî bizane. Xwe karîkatêr ev e yanî wekî hunerê şêwekarî ye. Kevalên şêwekarî her yekî stayla xwe heye. Wek min diyar kirî karîkatorên civakî ku telîq ser bî digehît. Yê karîkatorekî ev dibêjin cîhanî ye yanî mirovekê kîj dinyayê bihê tê gehît wekî resem wek karîkator mirov heyî ji tê nagehîtin. Dît nade çi bête kirin ku tu biya wê de ku xelk jî bizanîtin û tu rol jî bê te dan ji roman û karîkator. Xwedê ma çi nayête kirin çiku divêt karîkatorvan hebin. Hebin yanî dewrî bidenê bes wekû hunerek fermî ne ku xelk hemî bizanîtin. Tu di wek huner kê. Yê ku ev roket karîkatorî negesî. Tu wekû karîkatorvanek tu çi peyam digehînî? Herê gel dîf rewşenbîriya wî ye tê bigehît zanî tenê tê negehît tu neşî tedariyê lê bikey. Zewqa yê heş karîkatorî biket dê tê gehît yê heş stranê biket dê guhê xwe de te peyve stranê ka ev strane çi dibêjî ne wek hema guhdariyek û tiştekê dî. Ew dîf wî kesî mî tey berê xwe de tê. Tu wekû kes peyama te çi ye ji taybet? Peyama min ew e ez tiştekî bigehînim û bi cih bihêtim. Yanî pê bête kirin. Cemîl Mihemed Sebrî peyvek we taybet ji bo programa Fûs û Teybat Kanala Evîn TV. Spas, her serkeftî bin û hêvîdar im rolê karîkaturî rolekê berçav bîtin û girîngiyê pê bidin dezgehê ragihandinê û pitir azad bîtin. Renge li dev me hindek azadî hebîtin lê hindek barodox dikevine tê de nabît tu hindek tişta belav bikey. Ev e. Zor spas serkeftî. Ser çawa.